Belê temaşevanê hêja li ser mijara Efrînê ez ê berê xwe bidim Lubnanê cem çalakvan Mistefa Şêxo. Dem baş birêz Mistefa, çi zanyariyên nû derbarê êrîşa û girtina ser malan ya li gundê Kefirserfê li cem we hene? Dem baş te Duho saet çara du nîro Elmuserek ji Semerqend navê wê Mehmûd Rityan çû mazotê cem Laleş lawê bavê Helepçe mazotê bibê. Wê bersiv da gotê yanî berê milyonek li te ye, milyonek sûrî pere li te ne tê bide ez ê pera ez ê mazotê bidim te. Razî nebû gotê bi zorê bi zorê bide wî jî got bersiv da got ez nadim. Yanî bersiv dan Ew zêvirî cem ew qayid ketîbê Mehmûd Retyan çû cem malimê xwe Ebû Sair Ebû Sair Ebdo navê wî leqeb Hecî qayid pîleqê Semere Semerqend wek 20 makîna otombîla şandin gundê Kefsefrê. Belê. Û mudahemat û îhtîqalat hatin çêkirin. Bi rûkilêşina havitin mala Xelîl Bermece. Tê de bilûr şikîn destê wî, tamarên destê wî qetiyan rakirin misteşfê. Û zariyê wê di salî heya niha nikanê denkê, yanî ji diho de denakê lal bûye ji tirsa re. Û Mihemed jî qurşînik li ber çava ket tê re çûye birîn bûye ew lê birîna wê sivik. Birêz Mistefa li gor agahiyên me her wiha Rêxistina Mafê Mirovan jî dabû zanîn ku di wê helmetê de li du jinên Kurd dabûn. Eger zanyarî çi li gel te hene? Belê, belê du ew jinê Kurd yek jê jina bavê Helepçe Dilşan Goçer û jina bavê Mihemed Zelûx Hesen ew her du hatin girtin û yek jê hat yanî negirtin bes tade lê kiribûn navê wê Zeyneb Mihemed bû. Îro vê sibê ê hatine berdan Murad Murad bavê Gîvara, Murad Bermecê bavê Gîvara hat dest jê berdan, azad bû û Zilûx Hesen û mêrê wê Mihemed her sê hatin berdan. Wê din hemî heya niha di êşkencê. Di nav di nav girtiyan de jin hene gelo? Kesên ku heta niha girtî? Heya niha Dilşan Dilşan heya niha girtî ye. Yani tevî li tevî li Dilşanê dan û li wê xistin heta niha ew jî hîn girtî ye li cem çekdarên Semerqend. Heya niha girtî ye û teqrîben 13 xort 12 xort hatine girtin. Yani tometên wan çi bûn birêz Mistefa? Wan îtîham kirin ku wîn bavê Helepçe ji ber ku welatparî dike baş e yanî xortkî baş e ew îtîham kirin gotin tu amade dike tu çelekiyekê muzaharakê tu didî Semerqend çêkê tu ji ber wê de em tadil te dikin ne manê mazlûtê taban ew îtîham e. Belê. Ew îtîham bî heya niha yanî meselen duho me hezar tecawul çêkirin saet şeşa heyana şeşa sibê. Heta niha heta niha ew ew rewşa hawarçûnê mena tecwal li gund heye yan hatiye xilas bûye? Na îro xilas bû îro xilas bû heyanî vê sibê hebû. Baş e birêz Mistefa pirsek min derbarê şehîdkirina welatiyê bi navê Mihemed Henîfe yê ku di bin îşkenceyê de şehîd bûbû li zîndaneke Raco de. Lêkolîn vekolîn derbarê wê mijarê de hatiye vekirin. Wan soz dan, duho soz dabûn, pêr soz dabûn ino em kê lêkolîn lê vekin xaseten du wê vîdeoya re hatî belavkirin. Belê. Û wan xwest wek hemî ceraîma dikin veşêrin û ew ne cerîme cînaî ye yan lê lêxistine dere. Bes di wê vîdeoyê kişandina vîdeo re ji ber ku doktorê şerî nîne te. Yani meselen pir şehîd bûn di bin êşkence de doktorê şerî nabin ser. Birêz Mistefa ew bi destê ew bi destê kê şehîd bûbû? Bi destê kê hatibû şehîdkirin? Hatiye xuyakirin heta niha? Heya niha di natiye xuyakirin. Bes di destê şert askerî. Ma ertem şert şert askerî kî ye ne nexuya ye. Baş e niha bi giştî em bêjin rewşa revandiyan, rewşa girtiyan çawa ye, çarenivîsa wan tevî ku li gorî xistina mafê mirovan li navçeyên din jî hilmetên revandinê berdewam bûn. Rewşa wan çawa ye? Binpêkirin roj bi rojê zêde dibe. Yani ti cara ti cara li xwe venegerîn û ne Tirka ji ra sînor gidînan li hember vê binpêkirinê. Yani roj bi rojê ji ber ku Kurd venegerin gundê xwe, ji ber ku Kurd venegerin ser xaka xwe, roj bi roj lêdan, kuştin, bi nejadperîstekî reş li Kurda dinerin û binçav dikin. Yanî ti roj tune ne binpêkirin û lêdan û êşkence li cem Efrîniya tune ye. Ti roj tune ne yanî. Baş. Gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Libnanê tu li gel min bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.